Demê we xweş temaşevanên hêja bi beşek nû ji bernameya Derdor dîsa em li pêşberî we ne. Rawestgeha me yê îro gundê Şarbazarê yê girêdayî Erdîşa Wanê ye. Gundekî di serê çiyayekî de ye weke zozana ye. Îca niha hûn amade bin bidin pey me em bi hev re li gundê Şarbazarê bigirin. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Ser çav neyşin. Çawan baş. Avê spas dikim malê ava sab. Avatir. Em dikarin te pêşî nas bikin hinekî xwe bide nasîn bi me. Belê. Ez Zeynelabdîn Çahan xelqê vî gundî me. Ji vî gundî dayik bûme. Hê jî li vî gundî jiyan dikim. Çi karî dikê, bi çi re mijûlî? Wala karekî me zêde tune. Em me berê çandin dikir û me sewal xwedî dikirin. Vî gundî meşxuliyetê me ew bûn. Aniha jî ez zivistanê navenda Wanê rûtinêm û havînê tîme gund. Niha zêde karekî me yê zêde mezin tune, em sewalê zêde xwedî nakin. Ji bo yê hewa vira xweş e, hênik e, avê wî sar in, em tên havîna xwe li vê derbas dikin. Erê wela gundê we xweş e, wek zozan e, wekû ku em hatin zozan e, ana ji bo me zozan e ev de. Ji xwe cihê wî jî bilind e, serê çiyayekî bilind e wisa xweş e. Hewa ku xwezayeke wî gelek xweş e. Îca em dixwazin hinekî derbarê gund de, derbarê dîroka gund de heke ku hûn xwedî agahî bin hinekî wisa bi me re parve bikin baş dibe. Gundê me ji xwe bi xwe zozan e û dervayê wî zozanê me jî hene. Em berê diçûn me kon vedigirtin, em li wir diman sê çar meha jorayî gund. Niha jî gund yanî karê wana sewala xwedî dikin. Çandin zêde tune ye. Çimkî erdê wî zêde çandiniyê re ew nîne yanî dest nade. Ji ber wî jî sewala zêdetir xwedî dikin. Ça zozan be zozana jî sewal têne xwedîkirinê pez û dewar. Ê di gunda dimînin zêdetir wî karî dikin. Ê gundê me xwedî dîrokekî kevn e. Şaristaniyê gelek kevn tê de bermayê wan hene. Yê Urartuya ji xwe zêdetir ber bi çav in. Gundê me bajarekî kevn bûye. Ji navê wî jî tê zanîn ku bajar bûye. Îşte Şarbazar, Şehîr Pazar navê wî nû xwastine biguhezin ema neqedandine. Gundê Şarbazar, Şahpazar tê gotinê. Ema bi rastî jî gelek dîroknas, dîrokzanê Na ser mutabiq in ku Şarî Baz e navê kevn. Şarî Baz. Çawa tê zanîn jî te Bazê kurê Dostik dev dorê Erdîşê pêşî hikûmdariya xwe îlan kiriye, paşê Meya Farqînê dewleta Mervaniya ava kiriye. Ji vê derê çûye wê derê. Ji vê derê çûye wê derê. Têkilî wî li vir hebûne. Havînê gotine hatiye zozana li van dera û zivistanê jî wê derê bûye zaten berê de. Yanî tiştê em dikarin evî bêjin lê demê Urartuya de hê beriya Urartuya de bermahiyê gelek kevn ê şaristanî li van dera hene. Ji îmkanê vê derê hinekî tenê heywancîtî ye yanî bi sewala îdare dikin ew jî zivistana vira jî gelek dirêj e. Ê ku sewala xwedî dike jî ji debarê ji işte xwarina sewala hinekî zêdetir zor zehmetiya dibînin. Ji ber wî jî wê de yanî mezinbûn gunda zêde çênabe. Ê baş e em gelek spas dikin Malî Ava ji bo sohbeta we ya xweş. Sax bî spas dikim destê we sax be. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çav nêşe. Navê te bi xêr? Navê min Remzî Çahan. Kekê Remzî em dixwazin tu hinekî xwe bidê nasîn bi me, tu çi dikê, bi çi re mijûlî? Ez Remzî Çahan min çawa re got. Ez li Milazgirê Xanoxlî bûme sala 1963 da. Ji piştî wî eslen xelqê vir im yanî ez hinekî serî da bijim di Zîlan îsyaniyê de di erê di sala 1930 de wî çaxê bavê me heft salî bûye. Ku li vê derê mala xalê min li wir bûne, çûne were, bavê min jî pê re çûye, çê bavê min çê cem mala xalê min, li wir maye, li wir zewiciye, sala 1973 de em hatin vira. Em li vir ban, halê gund çi be, bes xayîkirin bû, yanî xebata me ev ra sadece me heywan xayî dikir, pê derbasiya xwe dikir, başqe tişte tune bû. Ji Piştî wînî hêdî hêdî em derketin metrepola xebitîn. Hetanî sala 1997 de ez deketime gurbetiyê de, êdî ji wî şûn de li wir im. Li kîjan bajarî dimînî? Ez qederekî li Antalya me, aniha li Bodromê dimînim. Li wê derê bi çi karî re mijûl in? Ez karê înşaatê dikim li wir. Bodrum hinekî cihê dewlemendan e. Yanî daha aha jî bêjim dewlemendê ne bi emegê xwe bûne dewlemend. Dewlemendê bi wekî dinê bûne dewlemend yêrê wan e yanî. Mesela li van bajara de dermalek bi 500 hezarî tê firotan li wê derê 50-60 milyonî tê firotan bi bi perê teze yanî bi hesabê teze yanî bi wan pera tê firotan. Em wara îşê înşaatê dikin havîn havîn têne vira da. Yanî me em ji vir neqetiyane yanî. Erê em wextê li wir dixebitin zar ku mekteb xilas bin zar li wir dixwînin ku xilas bin em têne vira mehek du meha li vir dimînin piştî wînî carken diçin Bodrumê de hetanî salke din dîsa têne vira yanî. Her sal ew sal e. Ê baş e. Niha dixwazim ew wekî bipirsim te dît di van demê dawiyê de gelek wisa êrîşên nijadperest ser Kurda pêş dikevin. Cihê ku Kurd lê ne li her derê hema bêje em rasta ew kê wisa hatin û cihê wisa hatin. Hûn jî Kurd in, hûn jî lê bajarekî Tirkiyê dijîn û li wan li wan derdorê ku hûn lê dijîn jî di van demê dawî de hinek hewldanê wisa çêbûn. Mesela hûn qet rasta tiştekî wisa hatine yan bûne şahîdê bûyerê wisa yan na? Li wê derê me Êrîşê sa nedîtin yanî. Yekî yek ku çûbine ser malbata şer kiribin li hev da tehdît çek sakî me nediye. Lê ew ê ku îş dine me da wê derê dewlemend yanî miteahîtê ora ku îş dine me da ewana dibjêrin êdî yanî. Eva ji kuye kê derê ye anegorî wînî dipirsin îşê xwe wek wî didin. Hemû na. Hinekî wî yanî. Li wê derê de em zehf in. Mesela Bodrum ez Yalıkavakê rûtinêm bajarekî piçûk e wek gundekî yanî mehla Bodrumê ye. Hemen hem em hemû hev nas dikin yanî. Tiştek sana be kurmancî zehf in. Yanî wê derê mesela di seçima de 15,000 rê me dertên. Ji wînî me tiştek sakî nediye li wir yanî. Lê heke ku te dî ji bo kar jî mirova dihilbijirin ev jî cureyekî tundiyê yê dî ye li ser wê wan mirova. Ew ewka di mutlaqa di bîlinçaltê de heye yê wana hemû zemanî heye. Ama ew wek li Qonyayê çêbû, li Marmarisê çêbû me ew sakîn nedîtin yanî. Yê ama îş ku bidin dibijêrin hinekî wînî eva kê ye ji kê ye ane gorî wînî didin yanî. Belê. Ê baş e gelek spas malî ava qewet be ji we re. Zav sax bî Xwedê ji we razî be. Hûn ser çawa re hatine. Dede merheba ji te re. Merheba, Xwedê ji te razî be, tî ser çavê min re. Wey ser û çavê te nav gulan be. Tî kurmancî min re xeber din. Kurmancî xeber din wî ji xwe min ez zimanekî din nizanim lê me kurmancî ye. Tu çawa yî baş î? Baş im, baş im. Hûn jî baş bin? Em jî baş in. Spas malî ava. Navê te bi xêr? Navê min Eyşfe. Nezîfe. Nezîfe. Ser çava, ser sera. Îcar rewşa te çawa ye? Tu çawa yî? Baş e, şewqa min rind e. Hemû hûn xweş bin, şewqa me jî rind e. Şew hûn baş nebin, şewqa me jî baş nîne. Xwedê rindtir û baştir bike. Înşallah, înşallah. Îcar tu çi dikê li nav keriyê pêst û? Di me bêrî ew jî didoşin. Tu ji ser tu jî kontrol dikê, tu çi dikê? E lê ha, tu bi tirsa min diwêre? Ra vera ped bimîne cîra. Çima ji te ditirsin qey? Ne ditirsin edî xwe re cêhatî bin. Xwe re nan bipêjin, xwe re penêr çêkin, xwe re rûn bigirin. Tu zilmê li wan nakê ne? Yanî çima mirov ji mirovek din ditirse? Xuya ye ku dûr de hinekî serdestî heye. Ku serdestî tune be, hinekî zilm tune be çima bitirse? Ez wisa nebim qe îdare dibe. Ê ma tiştekî baş e. Çima mesela xweşik xweşik hûn xweşik xweşik li Wa ê hûn li hev bikin û ji hev re baş bin kes kes neheqê kesî neke zilmê kesî neke ne baştir e qey. Min xwe li hatiye bûka min e bi hev bûkê min xwişkê hev in. Yek jî qîza meta ciya wan e. Hersê bûkê min ji hev in. Wele hê min zilm yekî nekiriye wana jî li min nekiriye. Ez laqirdiya Ê çi xweş a divê wisa bê. E laqirdiya dikim. Saeta te û saeta wan jî xweş. Erê wele îşallah îşallah îşallah. Îşallah bira siheta we jî xweş be îşallah. Gelek sipas em bi hev re xweş bin. Erê wele îşallah îzina Xwedê. Te îceka hinekî behsa berê bike ji me re, te çi dît, te çi bîna, te di tûrikê xwe de çi berhev kir? Sirûkê me ke. Tûrik, tûrik, tûrikê te de çi heye? Tûrikê me de. Ka tûrikê me de çi hebe? Ê min zemanê berê nedîtiye ez ku bêjim. Lê min nedît. Ama tu nejî qey te berê jiyan nekiriye? Na. Min zemanê berê nedîtiye. Wextê em em xwe re he? Wextê min re çi hebûye? Wextê min re cem eva çakiye û sakî hebûye, pale hebûye, dirûna nan hebû, dirûna gihê hebû, ji te re bêjim çûyîn hatin hebû. Aha êdî kayê çi hebe? Tiştek nehate guhertin. Em çûne ha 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 em diçûn derdikene zozana, zozan xweş bûn, tima gul sosin bûn. Erê wele. Aha yek fazê çi. Çend sal e çûne zozana? Em, wele hema tê bîra min neyê bîra min diçûne zozana îsal de 12 sal e 13 sal e ya neçûme zozana. Erê. Hîn jî malbata we diçe yan tu tenê ne? Wele malbata me mala xezûrê me wana naçin. Ew ê dinê malbata me dinê çend mal diçin. Qîzeke min heye diçe. Lê hema al zozana qe nehata rind bû. Hinde aşqê zozanan e. Qey pir xweş in zozan. Erê wele zozan xweş in. Erê Xwedê. Lê ciyê gundê we jî xweş e. Ciyê gundê we jî wek zozana ye, bilind e, serê çiyê de ye. Hê zozana here bibîne. Zozan zaf xweş in. Erê wele ê. Erê wele ê hûn ça dikin, çi heye? Em jî ji xwe re digerin li va dera. Em her roj ciyekî ne digerin. Çakî ve erê ha kêfa we rind e. Kêf kêfa me ye. Erê wele kêf kêfa we hûn digerin kêf dikin. Lê em na. Û em ê niha herin îdî dest mestê xwe bişo mal de rûnîn. Ku em ê hene ku lê hûn digerin. Lê îcazê ku ça ku xwe we. De Baş e ya de gelek spas mala te ava saeta te xweş. Ser serê min. Xwedê di ala oxirê bide. Xwedê di ala înşallah me serfiryaz ke. Amîn amîn. Înşallah. Qewet be ji te re. Çawa? Çawa ni baş î? Baş im, tu jî baş î? Ez jî baş im gelek spas. Navê te bi xêr? Rasîme. Tu niha pez didoşê, çend pezî didoşê, rojê çend care didoşê? Rojê du care didoşim. Du care. Çend heb heywanê we hene? 50 heb. 50 heb. Tu tenê didoşê yan? Zehmet nîne ewqas? Na. Zehmetay tune, zehmetay çima? Zanî. Fêr bûye tu pir zû jî ew tu te didoşê ha? Erê. Te hîn bû me diyal. Hîn bûye. Erê wele. Ew jî hîn bûne wisa tên ji xwe re disekinin li ber we. Sekinî erê wele. Lew jî bûne. Baş e mesela ji xeynî ana wextê ku te pezê xwe dot te çi bike ji vî şîrê tu dike çi? Dixime qatix, dixime penîr, dixime rûn, dixime qatix gem dikin, dixime qatix, dixime geş, dixime rûn. Baş e. Hûn difiroşin jî yan tenê ji bo we ye? Na wele em difiroşin, em zaf difiroşin. Lem difiroşin. Divê em peretî dixwazin dîne. Ê baş e spas dikim qewet bê ji te re. Ser çavê me ser serê me. Alo merhaba ji te re. Merhaba. Çawa yî baş î? Baş im. Halê te, kêfa te? Baş e, baş baş im. Ê baş e mala Xwedê ava Xwedê baştir bike. Înşallah. Navê te bi xêr? Navê min Zahir. Xalê Zahir. Em dixwazin hinekî behsa xwe bike ji me re, xwe me bide nasîn Xalê Zahir kî ye, çi kes e, çi dike? Em li vê derê çiftçîtiyê dikin. Em çend sal e, emrê min aniha 80 sal heye. 80 sal heye. Mîde derxistin, xema min nebû. Fatereş derxistin, xema min nebû. Ez bi Rûsyê ketim, xema min nebû. Wala derbasî be, tu naxwe te gelekî li ber xwe daye ha. Ber xwe daye ema anha jî em ê ber xwe bin hema sib hûn sax bin. Cixara xwe jî berneda. Cixara jî rojê de payîtek bû berê niha du. Tu hîn cixarê ew mîde çûye her tişt çûye tu hîn cixarê dikişînî? Yek binhêre berê yek bû niha du pagîte. Oho, ê çima derdê te çi ye te ewqas îşkence li xwe dikî? Na îşkence tune zeher e, ew zehra zeherî dikuje. Tu tu jî xwe wisa bixapîne. Ê wisa ne ye çok ê lê wisa be. Ê hûn çanin baş in. Wele saxiya canê te em îro hatine bûne mêvanê gundê we ser û çav neşe. Em li gundê we digerin dixwazin we û gundê we nas bikin. Ta hebin hûn ha em em jî hez dikin. Malî ava. Ê tu zanê wisa ji wê derê deng tê dibê. He. Me mesela merive binhêre tu xwe nas dikî. Em xwe nas dikin. Yeke ku mesela başqe sosyete biya Tirk biya tu yê ba te ha kêleka min rûşta ez bida me xeberdanî. Nexîn mikûn oy tune bû. Na. Malî ava. Na qet mikûn tune bû. Binhêre tu ça xweş xeber dî dîlê me ça ez çi dibêjim tu anemiş dibî. Tu çi dêjî ez anemiş dibim ew bes me. Em hevdu anlamiş dikin xweş. Miş dibin em hevî nefretê nakin. Ha. Ê baş e xalo. Tu zanê dibê dengê xalo pir xweş e dibê xalo dengbêjekî yeman e. Baş e emanekî Bêhna te diçikê. Lê êdî yaş e. Erê tu rojê du du qotî çixare vexwe ta bê bêhna te biçê. Îca dibê dibê na zerar tune ye. Dika te çi ji me re bêjî? Dem yekî te re bêjî. Kerem. Delal heyra min ê wîro bostanekî danî. La bi nezanî bê bi nezanî wele bi nezanî. Min ê qevdê gul sosin rihan leyûnê bê tê de danî. Heval û cal û mal min e kê min nizam û emr û tu dirêjî bê qederê bê tu ahanî. Çava kotî heramî miskînî mêrê xira ku taşî temelê xwe bê tê de danî. Min sêdenga kire gazî min got keşkê dînê ma soz qirar qewl nema bona îsanê vî zemanî. Keşkê digot la koşa şene şine min son xwe re quran kir tê vê mala seyîda ku min vînanî ser gelek sal hema emrê min hebe dihe kurê min dozne qîzê min kotî hera miskîne merdî mêra hebî kuro her sonê tu mal xêyî vê weskevanî. Lê lê gewrê dilêm sura sibê. Lê sibê zû dadî. Şevek û bala xwe dida keleş qim qim kurtkê Helebê dişî ser kanîkê van pirû da. Ez çûm pêşî min bala xwe dayê çavê bi hêsir e dilê bi kula devê wê kine destê bi hev re kiriye min bi çavê serê xwe dî mirî hêsir di barê dinê aqse hinarê rû dayî. Min digo gewrê ev çi helat ketiye got ku robekê xwedê ji dê bavê min re qebûl neke. Ez girtim da me kotî heram miskîn e merdî mêrê xirab. Divê em ne layiq in çima gopalekî tilî peçê bê mal mûtî da wî. Min ê desta wî de reşkeziya çima ramûsanekî nava sing û berê zinda zeteqe kir. Min got dînê kanê ramûsanekî min kenim ke ka payîz e bê xaliqo lê berî ku dayî. Ay gundo ê ho ê ho ê ho ê ho ê lê sevda ê walî merî ez sedeva şêbşe şêbişkê şe'niya kever dihimê gulî dinyayê de ez ne sax im bê nemê ê hêrî me Can saet xweş. Berê derê mala Bavê min ra lê min bê hewle weye. Berê pişta mala bavê min ra lê min bê hewle weye. Min meyrika cindî me tê da danî soz û qira lê tevê wê wê qewle weye. Îja Xwedê mirazê mirad hasila bi qeza da. Mirazê min meyroka cindî kaniya binya mala konê rinda bêcîkî wî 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 xewle wî ya. Meyro digo ku roja gazê loma li min nekin. Gawa ku degûş keve destê mêriva dibe qeydo ji cîr tevê wî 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 tewle wî ya. Yar yar meyro yar meyremî. Belê bav gawirê dê ewe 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 cemê we ya bi xayînê te der dostê dil sewe ewe ewe nemê we ewe mêro tu ney dêrsê gunda da vê rebî xaliqe ye ewe erî me wî. Berê derê mala bavê mêra lê me bayo eyo eyo axfîne we ya. Min meyrika cindî me tê da soz û qirar qewlê lê xwe da wê wê wenîne wê ya. Gava diva meyro sekinî bû derê malê. Tana çîtê ezem he û fistanê e bejnê e rebî golgo wê wê welîne wê ya. Îca meyro ba dilê xelqê der cîna ra rebî tişte wê wê wenîne wê ya. Ba dilê me Evdala Xwedê wisa ne bêlo mebe. Fenanî şêxê wêrişî qarşî mirîdê xwe bisekine beyta bêje lêxe di cezba da bişe tîne yar yar meylo yar me heyremê hey. Ele weylê Ê weylê weylê lê weylê weylê lê weylê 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 wê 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 lê weylê weylê Û delê lê Bedewê wî şevjê barda xemê dilê min xiyalê dilê te dane bêrî Weyla wî tolîtê wî şevjê barda xemê dilê min xiyalê dilê te dane bêrî. Şeveq û beriya vê şeveqên bala Xwedayê bejneke zirav hat û derê mala bavê min hat dibihirî. Ez çûm pêşê min pirsneke min ne digot erebê tarze pî yan bi mêrî tu qelendî yan berdêlî. Bira lalom hildevê min ket perde hatiye ber çavê min da çokê min dişkestê min ne digot tê zendeke morî mirca ji kîjan heram miskîne me dî mêrê xirab dixi yasix dî ber sêrî ber sêrî weylî. Herê êl gelê fanî fanî kes gelê kire gazî fanî qaldirim yorxanî yasix sende siwal ederim hanê ya texî jinekiyatan benî siltan siltan weylê belê weylê. Weyla bedewê bêwalî bi min walî Ez îro bala xwe didimê Feratê Ewreş xawî te li qinê Wele daxê sîpanê xelatê Behra Wanê min dî jêr ve hate gelî Hate gelî zîlan. Hate li serdestê şorê mescîdî lê keşen Kilîsê şar bazarê Hes Evdalê min dî jor de aketiye gelî. Eva qîzek kurê kerê ha li min hatiye xezebê mehna li min digere li min dixwaze toyê madeka qotxêmî ha salata xiyara qe devaqê noka xortaniya min ez 14 salî hena li sevengê hê ewlî weylê lê weylê weylê. Herê yel gelir panî panî keskê lê kire gazî fanî qaldirim yorganî yastık sende sual ederim hanî biya deqî çindekî ya tan benî siltayê wan siltan weylê Hey hey. Wey saeta te xweş dengê te li dinê bê. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te Te got bêhna min nemaye ev bêhna te yê nemayî. Hê nemaye te hê berî birî ta ka nemaye. Wele saeta te xweş wisa min hema. Niha birûs min derkem pênc quruş pê neda. Birûs. Ez çûme Enqerê tixtor tixtora qansêr derket. Min dî hatime mal di tema çavê xwe dikim got çi ye qonsêr e çi be ez bimire bimirim hadî baş qey çi be tu dînê bi min xirab e yanî moral. Ez tiştekî bêjim ew moral û motîvasyona te yê li hember jiyanê te sax dihêlê ha wisa berdewam bike. Dewamlî dewamlî sakî me. Saeta te xweş. Xalo ev stranê ku te gotin navê wan çi ne? Te ji kê bihîstiye? Kê gotine? Hêca me va got ev Evdirehmanê Perê hebû min ji wê hilda. Ez hê zar bû Evdirehmanê Perê ku min kayîlî bû bi xelqê Partaşê bû. E eva ya wî bû. Anî ya Delal jî ku min got ya Memed bû. Memedê dengbêj digotin vê derê hebû. Eh xelqê Paniyê. Ya dinê jî min e ya dinê jî min got ew jî eynî Evdirehmanê Perê bû. Ew jî xelqê Milazgirê eynî Evdirehman bû. Eh. Saeta te xweş. Wey Xwedê ji te Em malavaniya te dikin ji bo dengê te yî xweş, ji bo sohbeta te yî xweş malî ava. Xwedê ji te razî be, Xwedê ji te razî be, Xwedê ji rêya we açiq ke înşallah her wexta her hebin hûn hema sax bin her hebin her hebin. Spas. Merhaba ji te re. Merhaba, sağ ol, teşekkür dikim. Çawa in, baş in? Baş in, spas Malî ava, tu çawa yî? Sağ ol, teşekkür dikim. Halê te, kêfa te? Wele baş e, teşekkür dikim. Ka em çawa in serê çiyan in, em köylü ne. Wele serê çiyayê we xweş e, gundê we xweş e. Ma navê te bi xêr? Baş e, navê min Cemal. Xalê Cemal, hinekî behsa xwe bike ji me re, tu çi dikê, rojê xwe çawa derbas dikê? Wele me îşê çîfçîtîlîxê ew em pêz dinihêrin, heywana dinihêrin ew e îşê me ew e. Heywanê we pir e? Wele baş e, têra me heye em îdare dikin. Hûn diçin zozana yan? Na wele em naçin. Milet diçe, em îsal du sê sal em neçûne. Çima? Wele taqe nakin. Erebe diçe nava zozana jî em naçin. Berê rê zozana tune bûn, bi meşe gelekî diçûn, anha rê jî çêbûne êdî. Em barê kera diçûn, barê hespa diçûn, barê qantara diçûn, anha jî erebe diçe nava zozana em naçin. Bi xîret nakin, bêxîret in. Erê wele. Demek ki piştî emrekî dî êdî giran tê ji mirov. Me re giran tê, dî em yaşlî bûne, kes tune, genc tune ne. Gencê we jî li derve ne, ne wisa? Gencê me jî çolê ne, dixebitin. Wekî xebat memleketê me hev ya ne, çûnê malê xwe bûne, xwe re nava îşê xwe dane, xebat tune. Rast e. Jixwe pirsgirêka vê herêmê ya herî berbiçav ew e li Kurdistanê ji ber ku derfetê kar tune ne, ciwan namînin li van deran. Wele wisa ne. Wexta ku îşê me hev ya gencê me van dera bixebitiyana neçûne welatê jêrê. Aniha perîşan dibin, diçin dixebitin. Sê çar meha çolê dimînin, tên mehekî mala xwe dimînin, careke disa diçin. Erê wele. Zehmet e wele. A bi xêr îca. Erê wele zehmet çaw zehmet. Ka em çaw kin. Ê baş e xalo malî ava spas dikim. Teşekkür dikim zaf zaf ji we re jî teşekkür dikim sağ olasın. Merheba ji te re. Merheba. Çawa yî baş î? Wala baş e îdare. Halê te kêfa te. Baş e îdara dinyayê. Navê te bi xêr? Tirkan. Tirkan. Çima navê te Tirkan e? Wala hema oberî lê kirine dîsa kî hatiye. Erê. Ê em hatine li gundê we digerîn îro peşkê baranê dest pê kir. Îca em dixwazin we nas bikin, tu hûn çi dikin, bi çi re mijûl in, dem û rojê xwe çawa derbas dikin? Wala em sibê radibin em nava heyîn danin, nava mal danin. A em rêya Xwedê teqîb dikin, em bisilman in. A îş, guç, bê îşî nawe, bê guç bere me li pey rizqê xwe ve silametî kî. A wele ew e. Xwedê cansaxiya we hevala bide. Guvena me jî we tê. Gelek spas ya we jî. Guvena me jî we tê. A xêr silametî, dilekî rehet. Xalqê alemê şikur roja îro rojî dîsa rind e. Erê wele dîsa jî rind e. Wele ew e am kam îşê me ew îşê me kurmanc ew e. Ez say ne. Îşê kurmanca giş wek hev e qey. Erê ku îşê me ew e a. Wele ew e. Ama gundê we xweş e ha wisa bilind e serê çiyê de ye. Em ji nava em ji nava germeke gelekî germ hatin ev der eyn wek zozana ye. Hev xwazil şeş heft sal ewiltirî. Me hev didît. Çawa hevî em li zozana bûn, dihatin, diçûn, çavên birje. Erê wele dihatin, diçûn, wele xwedê dihatine çadirê cî, em tevî rûdinîm, em tevî dikeniya. Em ji te re bêjim, me tevî derd kulê xwe hev re digot. A radûn silametî kî me derbas kir, derbas bûn lê dan diçûn. Şikur îro roj, Xweda mezin e, Xweda delîl e. Êh, êdî hûn çi? A bi xêr. Erê wele ya bi xêr. Gelek spas mala te ava qewet be ji te re. Razî be. Merhaba ji te re. Merhaba, serçava tune. Ser bi çavê te neşin çawa yî? Başim, hûn çawa in? Em jî baş in. Spas navê te? Özlem. Özlem. Evet. Xwaka xwaka Özlem em hatin îro li gundê we digerin. Me tu dîtî, te li vê dê karê xwe dikin. Me got em silavekê bidin te jî. Hinekî behsa xwe bike, tu çi dikê, bi çi re mijûlî? Wala em çi dikin, em gundan in. Heywanê me tune nin. Ez sibê heta êvarê îşê dinyayê dikin. Ez zarê me hene, kurê me Li vê li vî gundî ew ke, li vî gundî piranî te dî heywan xwedî dikin û debara xwe li ser wê dikin. Yê we heywan tune ne, hûn çi hûn çi debara xwe dikin? Wala yê me tişta tune, mêrê me nexweş in zaten diçine dixewitin. Gelê me asker e. Yani geçimê me em bi zora xwe dikin. Gedê te nexwe mezin qey tu çend sal î? Ez 38 salî me. 38 salî zarokê te mezin bûyî çi eskerî wa? Tu pir biçûk zewicî qey? Eh, ez biçûk zewicî me. Qîzekê min mêra ye, nevî me heye. Maşallah. Neviyê te hene? Neviyê me hene, erê. Tu çend salî zewicî qey? 17 salî. 17 salî. Erê. Baş e bi xêr be ku bi dilê te be. Be razî be. E baş e tu tu keça vî gundî yan tu? Na ez xalkê Îzmîrê hatime 20 sal e bûkî vê gundî me. Tu bi xwe ji Îzmîrê yî? Ya lê Îzmîrî me. Nexwe tu tu ne kurmancî bi eslê xwe? Na. E tu ba tu baş kurmancî fêr bûye ha bijî ji te re. Mecbûr hîn bûne. Wala bijî kurmanciya te pir xweş e. Wala mecbûr êdî hîn bûne. E çawa mesela tu Tu ji welatekî dî, te dî ji netewek din tu hatî li vê derê, tu zewicî li vê derê bi cî bûyî. Mesela çawa bû ew pêvajo, ew rêwîtî? Mesela zehmetiyê ku te kişandin hebûn gelo, hebin çi ne? Zehmetê me hebûn. Mesela em kurmancî nizanbûn, em hatin, me got mecbûr e em hîn bin. Yanî wira kes tirkî nizane, hemû kurmancî xeber de, me got em ê hîn bin daha rind dibe tu zanî. Yanî ka derd be ew be yan meriv dikare bêje. Yanî ji xwe teqez yan. Lê tu tu çend sale de hîn bûyî? Ez du sale de hîn bûm. Du sale de. Bijî ji te re. Xwedê ji we razî be. Em gelek kêfxweş bûm nasîna te. Spas. Ez jî spas we dikim. Xatirê te. Ser cayê me ser serê me. ji te re. Merheba teşekkür dikim sağ olasın. Çavayê baş î? Sağ olasın teşekkür. Ser çavê min ser serê min re hatine. Ser û çavê te neyşê. Amedê heta vê derê ser çavê me ser serê me re hatine. Ji wê derê heta vê derê spas malî ava. Navê te bi xêr? Navê min Elî. Yekê Elî. Tu çi dikî? Bi çi re mijûlî? Ez vê derê çîfçîlix e, heywan, pez, dewar yanî zarê me çine berda falan. Cana em çine Bodrumê dixebitin. Tu jî çê? Înşaat îşlerî dikim, taşonlixê dikim, ekîbo re dixebite falan. Ez dibêm ji vî gundî gelek kes hene yê ku diçin Bodrum, hêla Bodrumê ya dixebitin. Xinê hema gencê me navê de qedera 40 50 hevî heye yanî gencê gund. Hemû jê re dixebitin. Giş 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 karê înşatê dikin yan karbarê din jî dikin? Na, yê karbarê din jî dikin. Restorana de dixebitin, yê aşçî ye, yê komiyê de dixebite, yê wira mekan vekirine, loqimtê wan hene, qahwê wan hene. Diçin tên. Hinek malê wan bar kirine çûne Bodrumê, Antalyayê, Îstenbolê, Enqerê wan der re dixebitin. Vî gundî gelek koç daye? Hemen hemen 40 malî koç kiriye yanî. Eva gundê me ana yaxinê sed malî ye. 2000 3000 nüfûsî wî heye. Yê dinê jî koç kirine çûne Mêrsînê, Antalyayê. Yanî zarê wana genc vê derê îşê wana pek ewk nebû çûne hon dera dixebtin, erd standine, mixazeyê wana, kincê ewkê wana, qahwê wana têya dewam dikin. Ez bi xwe jî Înşaat îşî dikim an Bodrumê me. Gava Bodrumê îşî înşaat îşî îşî me xilas be her gedim çine Antalyayê. Yekî na aşîtiyê dike. Yê din jî komiyê de dixebite falan. Restorana wan jî ayrî ye. Em wisa dewam dikin yanî geçima me sewî ye. Baş e. Tu jî li Antalya tu bi cî bûye yanî mala we lûr jî heye yan tenê û ji bo kar diçin û tên? Na em bona kar diçin tên falan. Ez dewam Bodrumê dibînî falan yanî niyeta me jê rê ersandik ve mal em ê bistînê Xwedê nesîb bike falan. Yanî genc me vira zêde pek nasekine yanî hîmê wan jêra bûne, hîmê qurbetî bûne. Ê tabî moda wan değişmiş dibe, kincê wan değişmiş dibe. Hal qîzê me yê genc ha, xortê me yê genc evana gava vinderê dinê dûrimê dinêr pek vira nasekine. Tên eger nexweşiyekî wan hebe yek here rehma Xwedê tên serîkî dinê lê din diçin. Têne vira mehek du meha disekin cake diçên êdî nayên yanî. Ê baş e gelek spas malî ava Ez zaf spas dikim hurmeta min saygî sevgiya min ji we re he xwişka min ser çavê min ser serê min re hatên we hat em dana xeberdanê bêhna min sa deket erê wele Allah çok şükür kamerê me mîkrobimê me ewê me jî hene yanî ew şerefeke mezin e hûn ser çavê min ser serê min re hatine Xwedê îşê Ser û çavê te ne. Xwedê ji te razî be. Ne çi îşe bine nêvanê. Spas dikim wele. Temaşevanên hêja gera me ye li gundê Şarbazarê li vê derê bi dawî dibe. Bi hêviya ku me demeke xweş bi hev re derbas kiribe heta bernameyekî din bimîn di xweşiyê de dem baş.